Dibêjin li Kurdistana Sûrî girtina kesên siyasetmedar û çalakvan ji kesên tawanbar û pirsûc zêdetir bûye. Ji dema ragihandina rêveberiya Xweser ji aliyê PD û ta weke vê rojê ji bilî girtina ofîs û saziyên sivîl yên girêdayî Enkesê bi dehan endam û sirkirdeyên Enkesê hatine bin çavkirin û zindanên PD de ne. Berî du rojan Asayişa PYD endamên emîndariya giştî ya Enkesê 13 kes bin çavkirin. Nûnertiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûrî duh li Hewlêrê paytexta Herêma Kurdistanê derbarê vê yekê kongrekî rojnamevanî li dar xist û kiryarên PYD red kir. Nehê hêva pêncî hejmareke mezin ji Asayişê yên çekdarên Partiya PYD êrişî ofîsa navendî ya Encûmena Niştimanî Kurdî li bajarê Qamişlo kirin. Ji bergê berî demekê de nêzîka 40 ofîsê Encûmena Niştimanî Kurdî û Partiya Encûmenê û Saziyê Gidhundirê Encûmenê de ne Partiya PYD li seraserî Kurdistana Sûriyê bi zorê ew girtin. Û gelek endamên Partiya Encûmenê, Serkirdayetiyên Encûmenê, endamên Saziyê Gidhundirê Encûmenê de jî girtin duê demê de. Biryara Encûmena Niştimanî Kurdî ew bû ge em ê carek din hemû ofîsê xwe vekin. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûrî berî demekê biryara vekirina hemû ofîsên xwe careke din ragihand. Piştî fermana girtina wan ji aliyê Asayişa PYD Lewma ev yek bû sedema girtina 13 endamên Enkesê. Îro serkirdeatiya meclisê û partiyê meclisê û rengirê meclisê ku îro hatine girtin, ew ê hewlek bê ku meclis bêhtir siyaseta xwe berdewam bike û ev girtin ne dikare îbtîzaza meclisê bike, ne bi hêlê mewqifekî wê ji mewqifê wê bîne xwarê. Yê heger ev kes girtibin, şûna we hene cihê wa bigirin û karê xwe berdewam bikin û îşê xwe serkeftî bikin. Endamekî Enkesê dibêje, PYD bi van kiryarên xwe neewlehiyê li deverê peyda dike û rêzê li mafê jinê jî nagire. Ti cara ne di kultûr û adat û teqalîdê Kurda de ye go jina bigirin û bixine zindana de ji bo xatirê nerînê we û cidabûneke siyasî wextê di nav wa de hebe. PYD xweş cerîmeta dike. PYD tiştê mezin, xerabiyê mezin dike. PYD ji tangahiya xwe lê tang bûye ji ber vê yekê ve tiştê xerab dike. Gereke jin di roja wê deqawê de berdabane, dabane alîkî gotibane hûn her nemalê. Her PYD bi van kiryarên xwe derheqê Enkesê de berdewam e. Û her Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûrî jî li hemberî van kiryaran radiweste. Bêgo aliyên navdewletî helwesteke zelal diyar bike. Tevî go Enkesê her car bangê jî li wa dike. Ji bo Orient News, Rod İbrahim, Hewlêr.